Rûberê senterê qeza Amêdiyê ji wê ya hey berfirehtir lê nayê. Lewra xelkê qeza Amêdiyê naçar e ji bo xweşkirina jiyana xwe dest bi avakirina avahiyan li nav rez û baxên xwe bikin. Lê avakirina avahiyan li nav rez û baxan ji xelkê Amêdiyê hatiye qedexekirin û ev biryara hikûmetê bûye cihê nerazîbûna hewlatiyan. Em dixwaze ji hikûmetê dikin Amêdiyê erd nemaye divê me em nizbe û tiştê dixwe yê teyîn em hez kin îcazet bîna vekin dibşên bi xwe erdê dixwe ava kein. Daxwazê ji cihetê peywendîdar dikim ku asankariyê bêxin bêxin bo hawelatiyan û bo xelkê ku bişên îcazet bîna bînine derve çunke li Amêdiyê wekî qeza meztirîn qeza li seranserê Iraqê rûberî ve û xelkekî tê de heye hez diketin ku avahî bi xwe ava kin nav rezê dixwe bîstanê dixwe. Bo vê mebestê me seredana Qaymeqamiya Qeza Amêdiyê kir, belam berhev nebû, li dûr arîşê hîç lêdwanekê bo kenalê me bidet. Hewelatiyekê din ji bajêrê Amêdiyê dibêjîtin, Berfirehbûna bajêran pêtiviya hikûmet asankariyan pêşkêşî hewelatiyan biketin, da ku ew bajêr berfireh bibêt. Nanê xelkên û divê nisbet qezayê bi xwe sekul bin serberê Amêdiyê geşe geş geşe nîne yanî divêtin hikûmet va etrafa yanî mihawle biketin ku îcazet bîna bo vî xelkî bibîn te de ve de biçin li mîsan li rexêt Rîboriyê rexêt ev menatiqêt yanî şû li ser bin dê bêjin mîsal wekî Okrê yanî Okrê yo biçîk bû piştî yanî Bi mezinbûnî wesa dê bi xwe ve bînîtin ku hikûmet îcazet bide tê xelkek bi xwe va rîbar û cihêt xwe bi xwe ava ketin. Heke bi vî şêweyî bîtin yanî nisbet qezayê ew dê nisbet Amêdiyê bi xwe yanî hedê wekî xwe mînîtin rastî. Kirîn û firotina erdan li nav rîbarê Amêdiyê hin cihên din asayî ye, belam eger bi kir mebesta kirîna wî erdî bo avakirina avahiyekê bît, rê pê nahête dan ku avahî ava ket. Her çende li beriya niha sedan avahî li nav raz û baxan de hatîne avakirin, belam niha ew biryar hatiye rawestandin. Bo kesê nîne li niha paş avahiyan li nav raz û baxên xwe ava biket ta demekê nediyar. Esam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.